Li sînorê qeza Amediyê sererêk û kehreba niştîmanî ta radekê baştir ji berî du heftiyan lê hatiye. Lê buhayên empêrên muwelîdên ehlî her bi 12,000 dînaran e. Hewlatî jî dibêjin, di qeyrana bêmûçeyî de buhayên kehreba giştî û avê û taybet kehreba muwelîdên ehlî bargiraniyeka êkcar mezin e. Heqê muwelîdê yê girana 12,000 ev bajêr e yê feqîr e. Yê feqîr e çi kesê çi miaşî nedane ev pênc heyve miaş nede alemê. Kes neçe çi heqê wê wasan kê 12,000 bidete muwelîdê. Xwedê gelek hema nîve ku bajêrê heq nede neçê biden heq pore nînin. Nû kes berî ku min da hemî 2000 2000 dînor berî ku min da 2000 dînor. Rastî bargiraniyeke mezin e ser xelkê. Welatê me yê bêzor bûyî mûçe xwe nînin sê çar heyî careke û kehreba giştiyeke zêde bît ya muwelîdey her ştî xwe dimînîtin û bihayekê giran e her ovê jî her wasa û kehreba giştî jî her wasa. Endamekî Civata Parêzgeha Duhokê jî derbarê kêmkirina buhayên empêrên muwelîdên ehlî wiha dibêje. Lijna muwelîda ji wekû dem tehdîdkirina saetên demjimêrayê mangane dibîtin ciyawaziyek hebîtin li parêzgeha Duhok nisbet Hevlêr û Silêmanî wekû Civata Parêzgeha Duhok wekû Lijna Xizmetguzariyên Giştî û Lijna Sotemeniyê em ê hewl deyn ji bo hindê em mihawileyekê bikeyn. Evê rêje henê jî wekû Silêmanî Hevlêrê belkû kêmtir jî lê keyn ji bo hindê de ku se'rê empêrên heyvaneyên muwelîdan kêmtir lê keyn eva xelkê me bişêtin mifaj kehreba muwelîdê wergirî bi se'reka geleka munasib. Buhayên empêrê muwelîdên ehlî li parêzgehên Hevlêr û Silêmaniyê di navbera 6 ta 7000 dînaran e. Lê li parêzgeha Duhokê bi giştî û qeza Amêdiyê bi taybetî hêj empêr bi 12,000 dînar heye. Qeyrana darayî û nebûna mûçan kartêkirin li her tiştekî kiriye. Lê hind buha hene hikûmet tiştê di destkariyê di buhayên wan de biketin. Wekû buhayên kehreba giştî û avê û muwelîdên ehlî. Lewma jî hewlatî dixwazin ku ev buhaya bêne kêmkirin da ku nebine bargiraniyek li ser milê hewlatiyan. Nîhat Uremarî NRT, qeza Amêdiyê.